في ذكرى شهدائنا في شهر التاسع والعاشر. Wek heval got, kombûna me îro bîranîna 75 hevala ye. Bîranîna 75 qehremana ye. Bîranîna 75 fedaiya ye. Ji bo wê em kombûna me li ser vî esasî ye. Ji bo ku em karibin şehîdê xwe fêm bikin û serokatiya xwe fêm bikin û karibin vegerin serê kaniyê, em ê hinek tişta bi hevdû re payê bikin. Serê kaniyê ne. Efrînê ev sala çara xelas bikin sala pênce. Serê kaniyê ev sê sal derbas dibe. Gerek bi gav, bi roj, saet, bi deqa em bijimêrin û em hesab ji dijminê xwe bixwazin. Ji dagirkera bixwazin xwe bi rêxistin bikin ku em ji bo vegerin serê kaniyê Gulê Spî. Ema malesef, ema mixabin em xwe ji bîr dikin û bi hinek sozê kesê ku em anîne nava toza Hesekê em dixapin. Em gelê serê kaniyê ne. Em xwediyê doza û xwediyê xwînê û xwediyê şehîdan e. Em xwediyê berxwedanê ne. Em ê bi yek teneke mihûnê û nizanim çi nexapin. Ser warê xwe em ê xwe bi rêxistin bikin ji heft salî heya heftê salî û em ê layîqî şehîdê xwe û serokatiya xwe bibin. Ji bo wê em îro bîranîna 75 hevala ye. Di şexsê wan 75 hevala de em tevayî şehîdê şoreşê bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wana ditewînin. Canê xwe kirin fîda, bi taybet ji bo gelê Serê Kaniyê û emûm ji bo gelê Rojava. Hevalno, wekî hûn dizanin berî demekê êrîş li ser Serê Kaniyê çêbû û ev 75 leheng, 75 şehîd canê xwe kirin fîda ji bo gelê Rojava, taybet gelê Serê Kaniyê. Ev wekî qewetê leşkerî di hizûra malbatê hazir de em soz didin gelê xwe, em ê li pê xwîna şehîdê xwe bin û em dev ji rêça wan bernadin heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo.